Gir ayo giran, gir ayo giran. Li ber keda û şehîdan em nobedarên her derê. Li ber keda û şehîdan em nobedarên her derê. Dîroka şehadetê 2015 şehîdê YPG'ê. Xalid Mihemed Altaş navê tevgerî Zagros Botan dîroka şehadetê 2016. Ema hevala Zîlan serokatî fêm kir. Serokatî mesajekî da dijmin, da dijminê gelê Kurd, da dijminê Rojhilata Navîn. Ew dijminê mirovahiyê tune dikir, mesajekî dayê. Mesaja wê ev bû, Guhê nikarin roja me tarî bikin, guhê nikarin serokê me ji ortê rakin, ku em ê xwe di dilê we de biteqînin.